هفسروکê giştiyê PYD Xerîb Hisso derbarê Parlamentoya Sûriyê de ji televîzyona me re axivî. Xerîb Hisso diyar kir ku hilbijartinên Meclîsa Gel bi vî rengî nakeve xizmeta gelê Sûriyê. Bi gotina wî nerîna civakê di nava Parlamentoya Sûriyê de tune ye. Hisso dazayîn ku 4 kursî têra Kurdan nake got. Kurdên got pêşengîtî kirin. Di nava meclisê de cihê xwe negirin. Bi vî awayî lewma eger em xwedî helwest bin, em ê gelek tiştan qezenc bikin û gelek tiştan jî dwarê parlamento de bikarînin. Wisa de hilbijartinekî tayînkirî bi dest nîşankirin û li gorî aliyekî tek aliyekî got însan were wezîfedarkirin, şexs were wezîfedarkirin û nûnerê gelekî temsilciyê gelekî bike bi dest nîşankirinê bi vê şêwazê terzekî nakeve xizmetê civaka Sûriyê û nakeve xizmetê pêşerûja Sûriyê. Aynê nerîna civakê, nerîna gelên Sûriyê, beşdarbûna nûnertiyên gelê Sûriyê sedî sed di nava vê parlamentoyê de tune ye. û em nabînin jî. û ev çi ferz dike? Dêle ku got işte hikûmeta got heye vê dewletê berve merkeziyetê parlamentoyê de got hikûmeta demkî çê kiriye bi eşxasê ku ji xava nêzik ê ku jê bawer kiriye. ê ku ji bo wan tekoşîn kirine, ji bo wan dixebitin. Yani bercewendiyên hikûmeta demkî û belkî bercewendiyên dewletên herêmê jî têde hebin, ew şexs hatine diyarkirin, ew şexs hatine wezîfedarkirin. Ev nûner, nûnerê ku hatine hilbijartin, ku derxistine bi destnîşanê, em vane jî tukedî wan, yani tiked û êmekekî wan resmî dundirê Rojava de meselen em bêjin vê tekoşînê de jî kême nîne. Kurdê got ji bo civaka xwe û ji bo dîroka xwe, ji bo gelê xwe tekoşîn kiriye, berdêl daye, pêşengtî kiriye û werqas partiyên siyasî hene di vê tekoşînê de, di vê şwereşê de di aynî tewrkên parastina axa Sûriyê de rolek pir mezin lîstine. Peki çima nûnerê vana tune? Li gorî pîvanê ku hene me va hilbijartina û va terza û va destnîşana me qebûl nekir yani. Em me bayqût kir yani. û em yani dema ku em bayqût dikin, em ji bo bercewendiya gelê xwe bayqût dikin. Ji bo vê tekoşînê em bayqût dikin. Em ji bo vê nirxê got hatine dayîne sozê me nirxê xwe re şehîdê xwe re gelê xwe re daniye, em bercewendiyê van û xeyûn xeyala van biparîzin xwedî lê derkevin jî parlamento ne. Em ne dijî meclîsekî gelê Sûriyê ne. Bilakis em dixwazin ev meclîs dema ku em dibêjin behsa meclîs dikin, meclîs temsîlciya nûnertiyê gelê Sûriyê ê rast bike. Ê ku rast bu Sûriyê tekoşîn kirine, ê ku rast bu Sûriyekî demokratîk nenavendî li gorî nisbê û li gorî weke dibêjin kursiyê ku didib 4 kursî bi çara ev têrê Kurdan nake. Têrê Kurdan nake. Çawa Kurdê 4 kursiya ji bo xwe hilbijêrin û serokkomar 5 kursiya hilbijêre. Yani me hêvî dikir meselen ene kesê jî tevla refê Kurdî biba, nerînê Kurdî biba, me bi hev re kanîbû helwestek danîba, bi hev re mewqifek danîba, me kanîbû gewrandin çê bikira. Lê min xwebin dema ku ji refê Kurdetî qetî û bi serê xwe çû parlamento vê çaxê çi bû xwest ku alî Kurdî zayîf bike. Heta me de em çiqasa xwedî helwest bin, helwestê me hebin, mewqifê me netewî bin û li gorî îrada gelê me be, vî milletî be, em ê pir tişta jî demê pêş de qezenc bikin, çînkî pêşerojekî Kurda xweş Sûriyê de ye.